Osmana ça bi Osmaniya re têkiliyê hevde hebûne jiyana wî û paşê hatina Almanyayê Fransayê niha yekemîn zanîngeheke. زمان وەک بنەمایەکی سەرەکی دادەنرێت بۆ مانەوەی گەلان. یەکێک لەو خاڵانەی وای کردووە گەلی کورد لە ناوە و دەرەوە بمێنێتەوە و ناسنامەی خۆی بپارێزێت، زمانە. بۆ نەوەی نوێی ئەوروپاش خوێندنی زمانی کوردی لە قوتابخانە بایەخێکی تایبەتی لە فێربوونیان هەیە. وەک یەک مال em her sal vê rojê pîroz dikin. Bi rastî germayiyeke pir mezin heye. Gelê me yê hatiye Ewropa dixwaze xwedî erkê xwe derkê, zêdetir jî xwedî zimanê xwe derkeve. Her wiha zimanê me ku em bixwazin di Almanyayê de û Ewropayê de zêdetir bi taybetî li Almanya dikare bibe zimanê duemîn. Heger ku em karekî baş sazî û komel, şexis û rêxistin ku em bi hev re kar bikin. Şeş eyaletan dersê zimanê kurdî tê dayîn, nêzîka 4000 a zêdetir zarok diçin dersê zimanê kurdî û 33 mamosteyan zêdetir bi fermî dibistanan de kar dikin. Lê bi rastî ev kêm e, ji ber ku em nêzîkî qala 2 milyon însan dikin bi çar parçeyê Kurdistanê hatine vê derê û derfetên me jî pir in û teht li vê derê tune, tenê hinekî hewldan lazim e. Li her bajarekî pênc heft malbat werin ba hevdu, ez dikarim di pênc dibistanan de hel bajarê dersê zimanê kurdî bi mamoste bidin dayîn. Her wiha bi vî şeklî zarok xwedî erka xwe derdikevin. Li vê derê derfetekî me wisa mezin heye, em bêjin li Kurdistan Başûr zarok herin diçin zarokê Başûr nas dikin, Bakur yê Bakur tenê, yê Rojava yê Rojava tenê nas dikin, Rojhilat her wisa. Ema li vê derê hemû zarokê Kurdistanê di dibistanekê de tên bi hevdu. Piştî demekê çi dike gelo? Piştî demekê ew dikarin xwe da dayê û bavê. تێکەڵبوونی کۆمەڵایەتی نێوان خێزانە کوردەکان وا دەکات منداڵانیان بەیەکەوە گفتوگۆ بکەن و پەرە بە زمانەکەیان بدەن، ئەویش لە ڕێگەی قسەکردنی بەردەوام بە زمانی دایک دەبێت. هێڤیا مژ ملەتێ کوردە گۆ لڤێدێ زارۆکێ مە. زارۆکێ مە لڤێدێ خۆ وندا نەکەن، زمانێ دایکێ بشتەغلن، دێ و باڤ لسەر واناکە سەر وابن، یعنی وەکە گۆتی ئینو زمانێ خۆ وندا نەکەن. ئەم گەلەکا دبینن زمان وندا کردنە، ئەم هێڤی دکن گۆ زارۆکێ مە لڤێدێ زمانێ خۆ وندا نەکەن، زمانێ دایکێ بشتەغلن و عادات و تەقالیدێ خۆ ژبیر نەکەن. بەحسە عادات و تەقالیدا ژ زارۆکێ خۆرە بکەن، عاداتێ مە بێ چلۆ بوون چاوا بوون، ئەم هێڤی دکن گۆ ڤی تشتی زارۆکێ خۆرە بێژن. گاڤا چوون و هاتن هەبێ، مهۆڤ هەرێ جەم هەڤدوو، زارۆک هەڤدوو ببینن، بە ئەهلارە بشتەغلن. ئەس بێژم زمان وندا ناکەن. ئەمە وەختێ گۆ عاداتێ ڤێ دێ بمەشێنن، چوون و هاتن نەبێ، عادات و تەقالید نەبن، ئەس بەهوەر دکم هەر تشتی ژبیر کەن. ڕۆژا 21 ئادارێ ڕۆژا چییە؟ Ez îro gerekê kêfxweşim ku ez hatim mêvandariya dibistana Kurdî li Êsin û gereke ne tenê îro roja zimanê Kurdî bê, gereke herdem roja zimanê Kurdî bê, ji ber ku zimanê me nasnama me ya. û ez bi hêvî me ku kî dê û bavê Kurdî bere zarokê xwe bişênin dibistanê Kurdî heger nizanibin da fêrî zimanê xwe bin, ji ber ku gelekî muhim e. Û ez roja zimanê Kurdî li hemû pîroz dikim.